517 کەس di sala 2019 da li kampa Al-Holê ya dibin kontrola Qesedê de jiyana xwe ji dest dan. Heyva Sora Kurdî ragihan ku bêhtir ji 517 kesan li kampa Al-Holê ya ser bi parêzgeha Hesekê ve li Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest dan. Berpirseka Heyva Sora Kurdî li kampa Al-Holê ji Ajansa Nurs Press re ragihan ku di sala 2019 da 517 kesan jiyana xwe ji dest dan, ji wan 371 zarok bûn. Heman berpirsê aşkere kir û got ku bi sedema kêmbûn û nebûna pêdeviyên xwarinê û tunduristiyê li kampa Al-Holê ya dibin kontrola Qesedê de 371 zarokan jiyana xwe ji dest dan. Serbar kir û got ku rewşa xelkê kempê gelekî xirab e, bi taybet hatina werza zivistanê û bilindbûna pilaya sermayê. Tê zanîn ku 68,000 ji derbider û malbatên çekdarên Daişê li kampa Al-Holê dijîn. Ji wan 10,000 malbatên çekdarên Daişê ne û ji regeznameyên beyanî yên cida cida ne. Di dema dawî de kuştin û rivandin di kampa Al-Holê de bihtir bûye û jinên Daişê tometbar dibe. Lêberiya çend rojan Wezîrê Derve Rûsyê Sergî Lavrov ragihand û got ku Qesedê girtiyên Daişê terorist û malbatên wan beremberî peran serbest berdidin.